Hevdemê berdewamiya şer û pevçûnan di navbera çekdarên Qesedê, artêşa rejima Sûriyê hewl dide deverên dibin kontrola xwe de li Rojhilatê Çemê Firatê berve firehtir bike. Lê Amerîka rê nade wê. Rojnameya Alwatan ya nêzîkî rejima Sûriyê ragihand ku artêşa rejima Sûriyê xwe amade dikin ji bo êrişê li ser bîrên petrolê li deverê dibin kontrola çekdarên Qesedê de li nêzîkî Dêra Zorê. Rojnameya navborî eşkere kirin ku artêşa rejima Sûriyê xwe amade dike ji bo êrişên li ser gundên Xeşam û Salahiyê li bakurê Dêra Zorê bi armanca êrişên li ser gundê Ezbe li nêzîkî zeviyên Koniko yên petrolê lê rojname tekez kir ku hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê bi serkêşiya Amerîka rê nade wan. Çekdarên Qesedê beriya demekî şerê Daişê rawestan weku nerazîbûnekî li ser êrişa Tirkiyê li ser Efrînê. Lê piştir e ew biryar hilweşandin û dîsan vegeriyan şerê Daişê li Dêra Zorê. Lê hîn gelek pirsyar xalên nediyarkirî têne holê. Rojnameya Alwatan li ser zarê çavdêran eşkere kir ku çekdarên Qesedê şerê Daişê dikin lê ne bi astekî baş û birêkûpêk. Ji ber ku ev çend heyvin çekdarên Daişê dorpêç kiriye lê naxwazin şer bi dawî were. Û ev yek li gorî biryarên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê ye da ku ji xaka Sûriyê dernekevin. Di çend rojên borî de hejmarek mezin ji çekdarên Qesedê di şerê Daişê de jiyana xwe ji dest dan. Ku li gorî agahiyan derdora 92 çekdarî jiyana xwe ji dest dan. Di şerê dawî de li gundewarê Dêra Zorê.